Xoşdiviya min xatîneke û şermê şimaqêliya wê dikim. Ya ji hejiyê jiyanê hemiyê gorî paqijiya dil û destên wê bikim. Ez neşêm bi çi peyv û gotina bêjim ku li astê hebûna wê bin. Wallah çi tişt nînin ew ê xatînê berawird kim ku piçekê jî wekî wê bin. Maşallah ji hemî ala Xwedê kerema digel kirî nizanim kêmasiya wê çi ye. Xwedê bi tenê te kêmasî nînin û ya ez dibêjim rasta te da kes ne çi ye. Belê ev benda te çavêd min da ciwantirîn çêkir ya şiyanê te ye. Dilovanî û paqijiya dilê wê jî ji mezinî û hezkirina te ye. Ji baranê bên xweştir e û ji biharê jî bi xemiltir e. Ji heyvê gelek cantir e û ji keniya zaroka bi hestir e. Beravaniya wê ji dilê min ji çiyayên bilind û pêz û ji sengerên xir welata qayîmtir e. Û ya ez dibêjim û behs dikim xatîna vî dilê min e. Pitir ez bo hewe ron kim ya min hozan pê vehandî deyka min e.